Belê temaşevanên hêja proseyek nû dest pê kiriye. Proseya nêzîkbûna Tirkiye û Sûriye. Mijarê em berdewam dikin. Şelal Gedo endamê Îtîlafa Nîştimanî ya Opozisyona Sûriye ji Studyoya Kurdistan 24 ji Silêmaniyê li gel min e. Silav bo te kekê Şelal. Kek Şelal we bawer dikir ku piştî piştî hatina Erdogan ji Soçî proseyek wisa nû di navbeyna Enqere û Şamê de dest pê bike? Bêguman yanî dîtina giberî a Soçî çê bû li Tehranê, ew lotka go hersî serokê hersî welatê Mesarê Esîtana gel hevdû civiyan û a bi dû di gel Soçî dest pê kir navbera serokê Tirkiya Recep Tayyip Erdogan û serokê Rûsya Vladimir Putin hebû yanî li ba me ne tişkê xerîb bû gi hinek tiştê nih bên meydanê û hinek siyasatê nih gi belkî hino hino ev welatana hersî bi kar bînin. Yanî mesarê esîtana wek go çawdêr tev dizanin ew mesarê gi rola wê û tesîra wê ji 2016 hevda di heta roja îro li rewşa meydanî û a siyasî li Sûriya wadih û eşkere ye li ser hesabê Mesarê Cinêfê. Mesarê Cinêf wek ku em tev dizanin ji serê çend sala heya niha di dest pê kiriye, Komîta Destûrî ya hin Hey'a Tefawud ewan wî mesarê nikarîbû tiştek tehqîq bikira ji ber ku dewletên Xerbê û Umem Mutehîde û li ser serê wa Amerîka ê ku pişta wî mesarî digirin ne cedî bûn di meselê de, ne cedî bûn di hela mesela Sûriyê de, lê mesarê Esîtana bêtir mesarekî cedî bû Gi her sî welatê gerentor ji wî mesarî re bi cediyet li warê meydanî û ê siyasî de dixebitîn. Ev mesar ê me ez bi xwe pê nefacîî me wextê gi anha hinek pêşkeftin ya hinek guhertin ketiye siyaseta vî mesarî de. Ev ê mesarê Esîtana ji wextê ku dest pê kiriye şer li hemû deverê Sûriya kêm kir. Em karin bêjin nehişt serê sedî not Ji deverên ku şer û qetil'am û kuştin û tehcîr tê hebû, ev vî meselî sekinand mumkin li ser hesabê opozîsyon ya çekdarê opozisyonê bû li hinek deverê Sûriyê ya li piraniya devera, lê di warê siyasî de jî ev vî meselî bi rastî rolekî gelekî muhim û giring lîst û anha jî wek ku diyar e ev mesar berdewam e lê mesarê dîtir ê ku Lê yanî rîayeta wê dikin ewana mixabin heta niha bêdeng in. Yanî sist û pistiya mewqifê Emerîka û ê mesarê Cinêfê û ê Umma Mutehîde û ê Tehalûfa Navdewletî di baweriyê min de dihêlê ku ev mesarê Esîtana ber û pêş dihere û rolik wê yê reîsî jî heye li guhertina mewqifê Tirkiya û ê xeyrî Tirkiya jî ji ber ku aniha Tirkiya yanî di bin fişarek mezin de ye bi taybetî ji Serokê Rûsya ji Vladîmîr Pûtîn bo ku mesela Sûriya bi şêweyekî wekû bercewendiyê hawbeş ê hersî welatê garantor ji meselê Esîtana re hino hino ev melef, ev dosî, ev qeyran ber û bi hilêt biçe, ber û bi pêş dibiçe. Ê min wekû şexs yanî ji min re ne muface'e ye ev tetewuratê ku anha çêdibin di rewşa siyasî de li Sûriyê yan nerînê van welatê garantor ê meselê Esîtana. Ev welatana jî tiştek heyî divê ku em tev dizanibin her sî welat jî û hemû welatên cîhanê siyasetmedarê wan, serokê wan, hikûmatê wan yanî xelkin bragmatî ne. Bi kotayî bi nîhayetê yanî bercewendiyê welatê xwe wê biparêzin. Nerînê Tirkiya jî yan ev tiştê ku anha çêbûyî dest pê dike her dikeve vê çarçeweyê de di bahweriya min de. Baş e keke Şelal nuha heta îro heta îro Îran, Rûsya, Sûriye aliyek, Tirkiye aliyekî din bû, welatek endamê NATO jî ku piştgiriya opozisyona Sûriye dikir. Gelo guhertin di sekna Tirkiye beramberî opozisyonê jî dê rû bide û sekna opozisyonê girêdayî vê formasyona nû, vê proseya nû ku rê ve diçe çi ye? Helwestê Tirkiye mimkin e ji helwestê her du welatên din ê garantorê mesarê Esîtana hinekî cawazî tê hebû. Lê roj bi roj yanî hemû çavdêrê ku mesarê Esîtana mutabe'e dikirin û çavdêrî dikirin û muraqebe dikirin dizanîbûn ku mewqifê her sî welata helwestê wa zor zor nêzîkê hev in. Rast e yanî Tirkiye wekû welatekî ku heta niha piraniyên beşê. Opozisyona Sûriya û bi taybetî Îtîlafa Niştimanî Sûrî wek dibê îhtîdan dike û îhtîwa dike her li wê derê dimînin. Min ne bi hewerê di dema nêzîk de gi ti guherîn têkeve mewqifê Tirkiyeyê ya ti guherîn têkeve têkiliyê opozisyona Sûriya û têkiliyê hikûmeta Tirkiya. Tiştekî dil vê derê heyî kak Cemal divê ku em zanibin gi yanî meselê întîxabatê sala bê jî ê serokatiya Tirkiya û ê perlemanê Tirkiya Rolek wê gelekî giring û muhim di van siyasatê taze de heye. Ji ber ku opozisyona Tirkiya meselê laciên Sûrî li gelê Tirkiya dimînin bi melyona vê kaxetê zor bi kar tîne di wecihê Partiya Edalê û Tenmiyê û a Serokê Tirkiya Recep Tayyip Erdogan de. Di baweriyê min de ev mesele dikeve hin yanî welama van kesa ê vê opozisyonê jî tên dan û wek em tev dî zanin li welatê demokratî teva Ê ku întîxabatê demokratî li wat dirist dibin li Tirkiya û li xeyrî Tirkiya, wextê ku întîxabat çêdibe her tişt ji etrafê mutenafis re yanî ê ku munafesê dikin li ser întîxabata her tişt ji wa re mubah e û tedhiyê bi gelek tişta dikin ji bo ku denga ji xwe re kom bikin. Ne dûr e ku hinek texyîratin din jî, hinek mufaceatin din jî li helwêsta Tirkiya derbarê meselê Sûriya, derbarê lacea, derbarê Têkiliyê bi opozisyona Sûriyeyê re mimkin hinek guhertin, hinek texyîrat çêbibin. Lê di bahweriya min de sebeba reîsî, sedema reîsî ji va guhertina re ê ku anha dikin ku çêbibin û mimkin e di ayînde de jî çêbibin, bêtir meselê întîxabî ne. Ji ber ku kutleyek întîxabî gelekî gewre li Tirkiye heye bi meselê laciê Sûriye, bi meselê Mêvandariya pê 6 milyon kesê Sûrî gel nava Tirkiye Kekê Kekê Şelal Kekê Şelal tu zanî Kekê Şelal girêdayî girêdayî opozisyonê dengoyek heye. Tê gotin ku Tirkiye fişarê li opozisyonê dike û dest bi danûstandinan li gel rejîmê bike heta lîsteyek jî derxistiye çi nav ku bikevine peywendiyê bi rejîma Şamê re. Rastiya vê yekê heye kekê Şila? Ti rastiya vê meselê tune û opozîsyon heya niha me bi xwe nebihîstiye gi ti fişar lê bûye ji qîbelê Tirkiya gi herin guftûgoyê yan diyalogê li gel rejêma Sûriya bikin û mesela ev lîsta gi cenabê te kerem dike û dibêje behs dike Min jî ew lîsteya li ser Facebook û Meysbokê dît, yanî xelk melkê ji bo min şandin, lê ti asas ji vê meseleyê re tune ye û heya niha tiştekî wisa nîye. Tirkiya behs nekiriye û negotiye divê ku rejêma Sûriya û opozisyona Sûriya bên guftûgoyekê bikin yan diyalogekê bikin. Lê tiştekî di heye divê ku em zanibin ku welatên deverê ê herêmî, Û ê alemê jî yanî ji serê çend sala de heya niha wek sîbaqekê di nava de heye geherin têkiliya bi rejîma Sûriya re bikin. Tirkiye jî weko welatek bercewendiyê wê, mesalihê wê bi vê xelkê tesîr dibe yanî ne dûr e ku Tirkiye bercewendiyê wê bixwazin di demê bê de û di bin fişara Rûsya de û weko îltîzam bi mesarê Esîtana Gitişin di navbera Sûriya û Tirkiya de çêbibin lê ewaya Ferz nake ku opozisyona Sûriya û bi taybetî Îtîlaf ya beşê din î opozisyona Sûriya herin guftûgoyê bikin bi rejêma Sûriyayê re di serdemê bê de. Kekê Şelal nuha di vê proseyê de hin tişt ê ku derketin pêş hene. Hin mercên Sûriye beramberî Tirkiye hene ji bo diyalogê. Hin mercên Tirkiye jî hene beramberî Sûriye li ser diyalogê. Bandora vê li Rojavayê Kurdistanê dibe kekê Şela? Rojavayê Kurdistanê di behweriya min de ku yanî diyalog di navbera her du welata çê bibe yan çê nebe yanî Rojavayê Kurdistanê weko keyan heta niha ti demanat bo manewa vê keyanê ya bo berdewamiya vî keyanê nehatî peydakirin mixabin. Yanî kesek li Sûriya yan li dewletê derdora Sûriya kesek îtîrafê bi vî keyanê nake. Xelkê Sûriya îtîrafê pê nakin û piraniyê xelkê Sûriya opozîsyon û rejîm jî li dijî vî keyanê dixebitin û diaxivin. Welatên derdora Sûriya jî û li ser serê hemûka Tirkiya ewe jî her wisa ye eynê nerînê û eynê helwêstê yê li vî keyanê temaşe dikin. Çekdarên opozisyona Sûrî jî her yanî wek ku em tev dizanin dijminayî û neyarî di navbera wa û vî keyanî de ji destpêka şoreşa Sûriya de heta anhaka her berdewam e û roj bi roj gurtir dibe. Yanî evî keyanî nikarîbûne îtîrafek navdewletî wergirta û ne îtîrafek herêmî wergirta û nikarîbûne îtîrafek yasayî qanûnî werbigirta û nikarîbûne îtîrafek şe'bî û ne yeka wetenî yanî her new'ekî ji şer'iyetê evî keyanî nikarîbû werbigirta. Mixabin di baweriya min de wed'ê vî keyanê kurdî Rojavayê Kurdistanê heger keyanekî kurdî bî yanî taban ew keyan ne got keyanekî kurdî yanî cografiya wê Reqa û Dêrizor jî tev lê ne û xelkê va her du parêzgeya piraniyê wa ereb in yanî ev keyanê ginha em nav lê dikin û em behs dikin dibê keyanê kurdî 70% heya 80 yî zêdî 80 yî ji xelkê wê ne kurd in yanî. Ji ber ku ne keyan ne deverê kurdî di nava vî keyanî bi tena xwe de ne. Bo wilo ez dibê belkî ti ayinde ti musteqbel ji vî keyanî re heya niha ne diyar e û ne wadih e û ne eşkere ye gi îdara vî keyanî wek dibêje îadet nazar ya lêvegerekê ji siyasatê xwe re û ji adaê xwe re û ji helwêsta xwe re durist neke. Yanî hebûna kurda û hebûna vî keyanî di bahoriya min di demê pêş de li pêşa xeterek gelekî mezin e. Yanî eger şerê wa bi Tirkiya re pir nebe û xurt nebe yan bi opozisyona Sûriya re mumkin e bi rejîmê re şerekî mezin dest pê bike. Ji ber ku ev kesana wek go me got hemû kesek îtîrafê bi vî keyanî nake mixabin. Spasiya te dikim kekê Şelal Gedo ku tu meyvanê me.